دەمخۆش تەماشەوانین هێژادی بەرنمەیەک نو ئاباسی ڕۆژدە جارێک دێنم بە هەوی تورکیە di siyaseta xwe ya derve de bi taybetî piştî hewdana derbeya pazdehê tirmeha sala borî di nav xetên rojhilat û rojava de diçe û tê zelaliyek eşkere di nav vê siyasetê de diyar de nabe gelo ev yek bijardeyek pragmatîk ango hilbijartî li gor berjevendiya xwe ya neteweyî ye yan jî bêprensîpiya ku piştî hewla derbeya hatiye. Di tevera me ya duem de legel akademisyen Profesör Abdullah Kıran ji stûdya me ya Stenbolê em dê bigirin dest. Piştî demek Kurd a bêdengiyê carek din li Bakurê Kurdistanê teqînî tund û tûjî bûn jiyane rojane. Di wêran şerê do de encama teqînek mezin de zarokek 11 salî jî di nav de du kesan jiyana xwe ji desta 15 kes jî birîndar bûn. Tê gotin ku derdora Mêrdînê, Nisêbînê bi îzolekirina çendîn gundan kiryarên tund hem berî welatiyan rû didin. Digel cîgirê Serokê Partiya Sosyalîst a Kurdistanê Bayram Bozyel ji stûdya me ya Diyarbekirê em dê binirxîn. Silavkek Bayram ez bi wê dest pê bikim. Piştî demek Kurd a bêdengiyê li Bakurê Kurdistanê dîse tundû jî bûne jiyana rojana ê gelê me li Bakur. Li wêran şerê do zarokek 11 salî jî di nav de du kesan jiyana xwe ji desta û tê gotin ku li derdoran Nisêbînê li gelek gundan kiryarên tund li hemberî welatiyan rû didin. Ger ez nirxandinê te li ser van rûdan û kiryara bigirim. Spas dikim û ji we re dibêjim ê var baş. Belê gelek em xemgînin bi vê çalakiya dawî. Hêvî hebûn ku êdî PKK ev bûyerên dawî dersan bistîne û van çalakiyan bi dawî bîne. Ji ber ku temamên aliyên civata Tirkiye, Kurd, Türk, Demokrat, muhafazekar herkes ji PKK daxwaz dike ku vê şerên çekdarî, şerên teqînê, şerên pevçûnê bi dawî bîne. Ji ber ku ev pevçûn, ev şer, ev rêbaz tenê xesarê nade miletê Kurd her wiha dide qazancê PKK jî îro piştê em bêjin ev şerên sala çûyîn ku dest pê kir heta îro gelek xelq hem ji HDP sar bûye hem ji doza Kurd sar bûye û ev ya destê hikûmetê jî xurt dike hikûmet her firsendên da ev yetike hincet ji bo ku rewşa awarte bidomîne ji bo ku ezextê li ser hêzên demokratîk bike û ev demeke ku biryarên di şûna em bêjin qanûna da derdkevin qada siyasetê bi timî qedandine teng kiriye em îro nikarin bêjin ku Kurdistanê da zemîna siyasetê heye. Eger ev ya yek jê sedem rewşa awarte û siyaseta dewletê ye yek jê jî siyaseta PKK ye mixabin PKK ji bo ku dewlet tund û tujiyê cardî li ser Kurdan farz bike çi firsendê çi xwest çi hincet xwest pêşkêşî wî kir nava tepsiya zêrîn da dewletê. Her wiha daha berê em mesela em bêjin şerên kolanan da gelek rexne li PKK bû li siyaseta PKK bû ew bi dawî hat lê piştê wî ev dewamkirina şer û pevçûn û teqîn meriv yani rêya aqil û rêya famê nine gelo PKK ji bo çi vîşî dike ji xizmeta çi dike gelo biviya wê qada demokrasiyê fire bibe gelo wê biviya destê Kurdan xurt bibe wê gelo biviya Selahattin Demirtaş ji hefsê were berdan. Yani ev rêyekê korane ye rêyekê derê aqile carek din em daxwaz dikin ku PKK aqilê xwe bîne serê xwe û van kiryaran van metodan biterkîne. Birêz Bozyel balkêşe gava ku hin proje li Tirkiye têne rojevê. Projeyê çareserkirinê ji bo pirsa Kurd an jî projeyên dewletê bixwe wekî vê projeya referendumê ku niha di rojevê de ye bûye rûdanên wisa ê tund û tujiyê û ê mezin rû didin. Yani balkêşe herdem zaman dem di rûdanên wisa de di demên wisa de bûyerên wisa diqewûmin û ev wekî te diyar kirî xizmeta kê dike. Ev rê rêyekê korane ye rêyekê derê aqile carek din em daxwaz dikin ku PKK aqilê xwe bîne serê xwe û van metodan biterkîne. Yani ev rêyekê korane ye rêyekê derê aqile carek din em daxwaz dikin ku PKK aqilê xwe bîne serê xwe û van metodan biterkîne. Birêz Bozyel balkêşe gava ku hin proje li Tirkiye têne rojevê. Projeyê çareserkirinê ji bo pirsa Kurd an jî projeyên dewletê bixwe wekî vê projeya referendumê ku niha di rojevê de ye bûye rûdanên wisa ê tund û tujiyê
Ya rastî tiştê ku meriv bi zelalî û bi bawerî bêje ku xizmeta miletê Kurd nake lê wekî din xizmetekî dike ew ne zelal e. Yani dibe ku xizmeta hêzên tariyên yan dewleta Tirk bike, dibe ku hêzên hikûmeta Tirkiye bi xwe jî bike ji ber ku hikûmet bi raya me piştê hewldana 15 Temmûzê wek firsendek ji xwe re dibîne ji bo ku hîn proje xwe cî bike bi riya referandumê ku ev paketa ku hikûmetê haniye rojevê belkî wexte be ser wî bisekirin eleqa wî û demokrasiyê tune ye eleqa wî û firekirina zemîna siyasetê tune ye eleqa wî û çareseriya pirsa Kurd tune ye tenê tiştê ku bike dibe ku destê AKP'ye destê Birêz Erdogan xurt bike ew jî wê çi bibîne ne diyar e yanî Tirkiye ber bi tarîtiyek ve ber bi nezelaliyek ve dişe û eger PKK van kiryaran belkî jî karên hikûmetê hêsantir bike û elbette hêzên derve em hewce nake navê wan bêjin ê ku dixwazin Tirkiye her tim di nava alaziyê da be û pêvajoya çareseriyê carekê din dest pê neke yani Tirkiye jî biliyê xwe bibin Kurd jî divê tevlîheviyê da enerjiya xwe ûnda bikin yani ev çalakiyên bi vê hewayên bi qenaata min zirarê zêdetir dida Kurdan ciyê ku bida dewletê ya dewlet fêrê van tiştan bûye ev 30 sale 40 sale van tiştan bi metodan bikartîne lê Kurdan ra zirarekê zêdetir tîne ji bo wê jî ez yani bi taybetî evkek nabînim taybetî bi rojevê girêdayî ve nabînim ji ber ku beriya pêvajoya referandumê jî ev çalakiyê PKK didomiyan heta piştê yekê hezîranê ku HDP sedî sêzdeh deng sendibûn û heştê wekîl parlamentoya da ciyê xwe girtibûn ku ev ji bo qada legal û demokratîk rastî jî qazancekî dîrokî bûn piştê wî şerê çekdarî dest pê kir yanî ji bo wê rasterast van çalakiyan pêwendiya wî û referandumê heye tune ye ez yeqîninim lê ez zanim ku ajanteya PKK heye ew PKK jî paralela ew ajanda jî paralela hîn hêzên rojhilata navîn ra bihev ra dimeşe. Kek Bayram ji dervî PKK ger em di sahaya Bakurê Kurdistanê de bigirin. Tevgera siyasî ya li Bakurê Kurdistanê bi giştî li dijî va kiryarên tund û tu jî derdkeve. Her wiha rêxistinên sivîl demokratîk ên li Bakurê Kurdistanê bi awayekî berz dengê xwe li hemberî va kiryaran derdixin. Gelo bandora wan li vê siyaseta tund û tu jiyê nabe yani fikrek nayê serî ku tund û tu jî tu xizmetê ji doza Kurd re wekî va metodên gotêne birêvebirin nekiriye. Ya rastî ev dema meselên çalakiyên hendekan da helwesta xelkê diyar bû eşkere bû ku xelk dûrê bi metodên bi van hewayê em her tim bêjin yanî şert û mercên Bakurê Kurdistanê ne wek rojavayê îro li Bakurê Kurdistanê Çînekê navendî heye em bêjin rewşa miletê Kurd ne li gor Kurdên Sûriyeyê her wiha qada siyasetê da dengê Kurdan derdikeve parlamentoya da ciyê xwe digirin qada heremî da sedî dora sedî şaredar îdare dikin ew ê me nebe jî lê vana qazancên Kurdanin qazancên hêzên demokratîk in yani piştî ku PKK pêna xwe li van tevê qazancan xist û van qazancan xist te binê hendekan xelkê Kurd gelek mesafe xwe danî navbera xwe û PKK û HDP dûrma piştgiriya wan nekir eger ev metodên PKK'yên bajaran dawî hatin yek jê jî boy ku xelkê Kurd piştgiriya vê nekir lê divê demê da divê pêvajoyê da aynî wextê da xelk ji siyasetê jî sar bû xelk pêşeroca xwe jî sar bû bêhêvî bû yani şaş û mat bû tu bûyerê ku bûn tarîf nekir manêk neda pê piştê vê em bêjin boçûna xirab ev hewldana 15 Temmûzê û piştê wî jî ev rewşa awarte qada siyasetê bi tevahî rakir îro hîn kes behs dikin wek cenabê we jî hûn dibêjin
هێزên demokratîk dezgehên demokratîk ka çi dibêjin li Kurdistanê mixabin piştê şerê hendekan dewletê êdî dezgehên demokratîk nehêşt wekî partiyekî siyasî peseke em îro ji birayê xwe nikarin derkevin çend roj berê dezgehekê demokratîk bi navê Çira mesela li agiriyê hat girtin bê sebeb bê ku çalakiyekê xirab yan tundutijî kiriye yani êdî rê nemaye ku yani dezgeh demokratîk nemane û zemîna ku dengê xwe jî bilind bikin nemane lê dünya alem dibîne dünya alem dizane ku xetekê Kurd heye eqlekê Kurdan heye ku dijî tundutijiyê ye dijî siyaseta PKK'ye û PKK bi qenaata min bi van metodê xwe roj bi roj qels dibe onda dibe lê PKK wisa hêze ku çiqasa qels dibe bila bibe îmkanê wî heye ku kriz derxe alozî derxe û ji bo ku kriz aloz derxistin hewcê piştgiriya xelkê jî naka yani çend însanê çavsor yan jî fedayî dikarin her tim bibin sebebê aloziyan Kurdistanê de ez dixwazim ev ya bêjim belkî xêrek divê şerên hendekan de hebûn ku di xelkê de heşyariyek çêbû li hember vê siyaseta PKK yani xelkê berê jî PKK rexnet kirin heta divê de 20 salê dawî da lê piştê yekê hezîranê ev tiştê ku PKK kir wek min got Kurdan tu eqlek tu mantiqek manek nedan pê îro zêdetir rexnet kin îro zêdetir dûrê şîddetê ne lê ez dixwazim ev ya bêjim îro jî rewşa awarte nahê lê firset nade ku ev reaksiyon û ev bertekê gelê Kurd li hember şîddetê rasterast derkevin meydanê berçavan Birêz Bozyel her wiha li gor agahdariyên ku ji deverê tên bi taybetî li derdoran Nisêbînê li çendîn gundan yani girêdayî vê rewşa awarte ku wekî ku te keremkirî her wiha girêdayî ablûkeya medyatîk ya ku bi taybetî li Bakurê Kurdistanê heyî hin rûdan ê ku rûdane ê ku dernakevin ber medyayê tê gotin ku li çendîn gundan kiryarên gelekî tund kiryarên gelekî xerab heta kuştin li hemberê welatiyan li çendîn gundan rû daye. Divê çerçeveyê de ger ez dîtinê te bigirme dest. Rastî agahiyên bi vê hewayên têngoyê me jî çendêk berê hevalê me yek cizîrê hatbûn û behs dikirin ku hêzên ewlekarî lê dewletê di kolanan da di qehwan da bê hincet bê mane êrîş dibin ser xelkên sivîl wek nimûne cigarek kişandinê bîle dikin sebebê êrîş û teadayê û cezakirinê lê ji bo ku ez ewî dixwazim bêjim îro mixabin AKP ketiye rêşekê gelek xirab şaş ketiye paralela MHP ketiye paralela Ergenekonnê ketiye paralela hêzên netewperest ku ulusalcî dibêjin yani AKP mixabin piştê 15 Temmûzê pusula xwe eqlê xwe şaş kiriye ji bo wê yekê jî çi bibe dikeve aqildûrê aqil nine tabî heta em bêjin tiştê konkret delîlê konkret nebe meriv gere pir tişt nebêje lê ji ber ku rewşa awarte heye ji ber ku keyfiyetê cardî dest pê kiriye yani divê herêmê de gelek amir walî hêzên ser ew here ku yani evê ku xwediyê postin ji bo ku xwe bixin çavê dewletê yan jî ji bo ku em bêjin aferîn ji hikûmetê bistînin gelek neheqî gelek bêhiqûqî dikin wek nimûne gelek heval û hogirê me ku salan em bevra zindanê de mane gelek em bûne hedefê PKK îro bi henceta hevkariya PKK wan ji kar avêtine ji memûratiya avêtine wan ji îş avêtine yani ev ya tu awayê ne qebûlkirinê di atmosferekê wisa da ez ewî dixwazim bêjim yani riya karên qirêj vebûye heta dawî lê car dî divê em hem bang bikin hikûmetê bala wî bikişînin û hem em her tim band dikin ku ev rewşa awarte demek zûra be ku yani hincet û fırsat ji bo hêzên provokatör nemînin da ku belkî tiştê ku bibe zirarê bide dewletê jî yani ew tiştê ku dibin tabî her tişt ez nabêjim ku bi destûra dewletê yan hikûmetê çêdibe lê dem wisa demeke ku demê tarihê de herkes dikare
لیسکی خو بلیزه لیسکی خو قریش بلکه بیرم دوی وینی کو تا نشان کریش مر و هر وها وینی کو امن باکور کردستان جی دبینن گلو تو چروسکین هیویه ای دسپیکرنا پیواژوی که چاره سری نو به فرمولاسیون به فرم کی نو ل ترکیه جبوی چاره سرکرنا پرسا کرد گلو هيا جبر گود وی چرچوی ده هن کسایتین کو نزیکی AK Parti'ne carna ambuan raqsa dikin dibêjin ku yani haziriyên ji bo destpêkirina pêvajoyekî çareseriyê li Tirkiyeyê dê dest pê bikin. Hûn çûrûskekî wisa dibînin yan jî tu agahiyên wisa di destê we de weke Partiya Sosyalîsta Kurdistanê hele. Valla wek akıl, mantık û ji gol tercübeyê xwe em zanin ku ev rewşa hane nahe domandin. Yani ne şer û pevçûn, ne rewşa awarte, ne ev metodên bi vê hewayê. Yani hetmen divê carekê din pêvajoyek dest pê bike. Ev pêvajo dibe ku bi bûyerên Sûriye ve girêdayî dest pê bike. Ji ber ku Sûriye jî ber bi zelaliyek ve tişe eger zelalî nebêjî jî ber bi ciyek ve tişe ku Sûriye êdî dikeve qalibek. Yani pozisyona Türkiye diyar bû, Kurdan roj bi roj diyar bû, Rusya û Amerîka diyar bû. Xuya ye yani Sûriye wê ber bi zelaliyek ve biçe eger demekê kin nebe jî. û ez bawerim ku piştê referandumê yani referandumê de erê jî derkeve, na jî derkeve devlet, hükümet mecbur e ku gav babêje. Yani tehemmüla Türkan jî nemaye bi qenaata min. Yani Türk jî tu famek nadin pê ku zarûyê wan her roj şer da tê kuştin. Yani ji ber ku ev xelkê Türk pêvajoya çareseriyê cerban, pêvajoya vekirinê demokratîk açilmê cerban û dît ku eger hikûmet bixwaze, eger îrade çareserî hebe yani zarûyê wan dikarin nemrin, zarûyê wan dikarin hemêza wan da bu wan ra jiyana xwe bidomînin. Yani van mesela bi mesela edebiyatê û hemasetê û şeydan nayê tarîf kirinê. Ev encama siyasetekê xeletiye, siyasetekê korefaniye. Yani ji bo wî baweriya min ew e ku Türkiye demekê nêzik da hewceyê carekê din dest pê bike. Yani ew dema wî tabî bi mehan marim dikarî tiştek bêje lê wek proses, wek serdemî yani Türkiye lazim e carekê din dest pê bike. Yani ev pêvajoyê ku were meşandin neneye bi Kurdî. Belê kek bayramger ez divê rewangehê di duêr çerçeveyê de bigirme desta ku Partiya ve Partiya Sosyalîsta Kurdistanê jî pirsa yani federasyonekê li Tirkiye ji bo Kurdistanê jî weke riyekê çareseriyê dibîne. Gelo destpêkirina pêvajoyekê çareseriyê bihêzbûna aqilê hevpar, aqilê selîm dikarî rêvekê ku biriya sivîl demokratîk, biriya têkiliyê, biriya diyalogê, biriya danûstandinekî medenî, şaristanî riya federasyonekî yeksan di navbeyna Tirkiyeyê û Bakurê Kurdistanê de rû bide. Ya carek ez dixwazim ev ya bêjim ku îro ev dewletê ku bi mesela Kurd ra têkildarin du rê pêşiya wan heye. Yani ya jê evê vê siyaset ra xwe tund û tu jî bidomînin û aqîbeta Sûriyê wê were serê wan yan jî aqîbeta Iraqê ku ana ber wê ve dişe. Yani wê perçe bibin. Yan jî vê meselê bê ku sînor xirab bibin, nava sînorên heyî da vê meselê li ser wekheviyê, li ser edaletê, li ser nazkirina mafê Kurdan were safî kirin ku em ev ya wek federasyon tarîf dikin. Car caran li Tirkiye watan behsa federasyonê dikin tê gotin ku em behsa perçebûna Tirkiye dikin. Naxêr federasyon alternatîfa perçebûna Tirkiyeyê. Eger federasyon nebe wê Tirkiye perçe bibe. Yani ev devletên herêmê bi hinceta ku welat perçe nebin li hember Kurdan sekirin lê mixabin û bi awayekê paradoksî ev siyaseta wan bi xwe dibe sebebê perçekirina wan welatan û ev tiştê ku Sûriyê da Iraqê da diqewime sivê
خودی نکاور سر ترکیه جی یعنی جبو به که به مثلا فدراسیون مثلا چارەسەریه دبی به نیتی که دن به رازاند عقلی که دن ام بفکرن ایرو ترکیه دا بله جالیه هزین سردست جبو پیوا فدراسیون اوکی که هیه ام بیجن چه معنی که نگاتیو هیه باره که نگاتیو لی فدراسیونیت کن لی از gelek peyvendiye min şahsiyetê Türk re heye, xelkê muhafazakar re heye, yên akademisyen re heye. Dibêjin ku eger Tirkiyeyê şîddet bi dawî were, eger Kurd yek bixwazin wê xelkê Türk du tişt bide wan. Ev nimûna pêvajoya çareseriyê ew destnîşan kir. Yani xelkê Tirkiyeyê di aksê xwe de, di aslê xwe de li hember çareseriyekê adlane nineye. Yani xelkê Türk di dema pêvajoya çareseriyê de sedî heftê heştê piştgirî da siyaseta Erdogan ku ew ê şanê Erdogan rasterast îmraliyê re hevdîtin çê dikirin, Kandîlê re hevdîtin çê dikirin ku Kandîlê re û îmraliyê re hevdîtin ji mafê Kurdan naskirinê zêdetir xeta sor ji bo xelkê Türk. Lê xelkê Türk ew jî qebûl kir. Ji ber ku xelkê Türk êdî naxwaze rastî zarokê wan, gencê wan şerê qirêj, şerê bêmane de bimre. Ya divê meselê de îrade tiştê esasiye. Yani berê dewletê yani hêzên Tirkan digotin ku xelk amade nine. Bi min mana wê hencetê êdî nemaye. Xelkê Türk amade ye, xelkê Türk aşîtî dixwaze, xelkê Türk ji bo ku aşîtî û demokrasiyê nexwaze tu manekê wî tu Kek bayram tenê di yek babetê de ez dixwazim balî bikişên ser. Yani gava gumro dibêje Türkiye'yi parça bibe. Yani Kurd çima wê Türkiye'yi parça bikin? Kurd ji xwe li ser xaka xwe bi hezarî sala jiyane. Kurd li Bakurê Kurdistanê welatî wana ye Bakurê Kurdistanê. Ew erda Kurdistanê ye. Ger Kurd daxwaza desthilata xwe li ser erda xwe bikin û bi awayekî yeksan wekî got Türk dijin, wekî Arab dijin, wekî Acem dijin. Got Kurd jî bixwazin xwediyê îradeya xwe bin. Çima weke parçebûn bêbinavkirin ev yek? Belê kek Cebel hûn rast dibêjin. Yani qenata me ew e ku dunyayê de numune tune ku demokrasiyê welatan perçe kiriye. Lê numune gelêkin ku dîktatoran, sîstemên faşîzan dewletan perçe kirine. Wek min got numuna Yugoslavye, numuna em bêjin Iraqê, numuna Sûriye ev ya nîşan dide ku ev ku welatan perçe dikin, cuda dikin di asê xwe de sîstemên dîktatorîne. Federal sîstema federalî bi qeneta me çîmentoya yekbûniyê ye. Yani em zanin ku dunyayê de yekîtî bi zorê nabe, yekîtî li ser hak hukuk dibe, li ser rıza li hember yani dualî dibe. Yani tu yekê bi zorê dikarî veqetî lê tu nikarî yekê ra bi zorê jiyana xwe bidomînî. Yani ev ya qada ticaretê da jî wisa ye, qada jiyana em bêjin kesayetî jî wisa ye. Ji bo wî sîstema federalî, sîstemê ku Tirkiye perçe bikenine lê em zanin ku Tirkiye bi vê hawayî aliyê ruhî, aliyê sosyolojîk, aliyê fîzîkî ji xwe par vedibe. Yani Tirkiye'de ev 40 salê dawî Tirkiye bi destê xwe Tirkiye par vekir. Em bêjin dema müfettişê umûmî bigir, dema em bêjin o hal walîlığî bigir, ana em bêjin ji xwe Tirkiye negatif yani aliyekê em bêjin nehînî Tirkiye perçe kir. Lê weta mafê Kurdan bide, nava hukukeke hevpar da destûrekê nû de eger Kurd bibin, şirîgê vê welatî xwe wek şirîk bibînin û mafê wan were naskirin ji bo ku Kurd veqetîn tu sebebek tune Kurd wekî we cenabê we jî got dixwazin ser axa xwe bijîn, dixwazin di axa xwe de xwe îdare bikirin. Lê nava sînorê Tirkiye de îro Rojava Kurdan da serxwebûn tune ye. Her çiqas serxwebûn jî mafekê rewa be jî. Kurd dixwazin Tirkan ra bijîn. Lê ê ku netîcê de biryar bide bi qenata min Türk'ün, gelê Türk'ün zêdetir jî siyaseta Tirkiye. Eger rojek Tirkiye yan welatên ku mesela Kurd ra têkildarin eger perçe bibin
گونێڤیا لە ئۆستوێ هێزên serwere ne ئۆستوێن کوردانە یان هێزên dinê. Belêkek beyram her wiha bi taybetî piştî hewdana derbeya pazdehê tirmehê. Derfetek jî kete destê desthilatê li Tirkiyeyê de got bikaribe bi nêzîkahiyekî demokratîk rêkeftineke civatî giştî li Tirkiye pêk bênî ew rêkeftina civatî bi gelê Kurd re jî pêk werê û destûrekî demokratîk, destûrekî şaristanî pêşeroja xwe wêneyê pêşeroja xwe deynê. Bes ev referenduma ku niha li ser tê axaftin, referendumeke got tenê di çerçeveya sîstemê de xalê guherînê tê de ne. Gelo ev referendum bi rastî dikarî bibe bingehek ku destûrekî nûtir, demokratîktir, moderntir werê Türkiye an ev referenduma govê pêk werê ev imkanên ku heyî jî di vê sîstema parlamenteriya Tirkiyeyê de ku dê rê bide dîktatöriyekî tekakesî li Tirkiye pêk. Yani carek et dixwazim car dî binê xêz bikim ku AKP ji bo Tirkiye şansek bûn. Ji xwe AKP ew bi krediya guhartinê hate serê, bi îrada guhartinê, bi taahhudê guhartinê hate serê û ev 10 sal 15 salê paşî xelq ji bo ku hêvî dikirin ku AKP wê guhartinên esasî bike ji ber ku kîtla AKP bi xwe wextek gelek mağdur bibûn ji aliyê sîstema militarîst, kemalîst a Tirkiye û demek jê jî rastî tiştê baş dikirin. Yani 2002 heta 2010 gelek guhartin çêbûn ku duî da para Yekîtiya Ewropayê jî gelek bûn û wek Kurd me jî piştgiriya wan kir wek nimûne dema referanduma 12 îlonê 2010 da çêbû me jî piştgiriya kir. Gelek me wan teşvîk kir, me cesare da hikûmetê ku tiştê baş bikin û tiştê baş dî avêtin. Lê mixabin vê firsendên baş bikar nanîn. Yani AKP serî da roja ku hat serî got ku ez ê destûrekê nû çê bikim. Ji ber ku ew jî mexdûrê destûra 12 îlonê bûn. Ew jî mexdûrê sîstema kemalîst bûn. û bi vê weadê hat serî. Vê guhartinê mixabin nekir. An wa jî piştê darbe çêbû carek din fırsat çêbû ku yani ji ber ku li hember darbê tevê aliyên civatê hatin li ser hev li hember darbê. Ev zemînekê baş bûn ji bo ku hikûmet li ser konsensoskê fire carekê din ha pêvajoyekê çareseriyê, ha destûrekê nû, ha pêvajoyekê demokratîkbûna Tirkiye dest pê bike. Lê mixabin AKP şuna ku vê firsendê bi vê hewayî bikarbîne qasê ku em dibînin wek firsendek ji bo xwe dixwaze bikarbîne. Yani ji bo demokratîkbûna Tirkiye firsendek na lê bo xwe dixwaze bikarbîne û îro girekê Tirkiye ku hene bi piştê siyaseta hikûmetê ya 15 Temmûzê hîn xirabtir bûn. Yani hîn nakokî kûrtir bûn, hîn dûbendî kûrtir bûn. Îro tansiyon hîn zêdetir e mixabin. Yani ji bo viya AKP çira wisa dike em fam nakin. Tabî tirsek heye, tirsek jê Sûniye AKP bi xwe ev ya bikartîne dibêje ku dewleta Tirk li hundir û li derve li hember xeterekê ciddiye Belê gelekî spas Birêz Bayram Bozyel cigirê serokê Partiya Sosyalîsta Kurdistanê got stûdyoya me Diyarbekirê Tirgelme. Ez jî spas dikim. Êvar baş. Temaşevanên hêja piştî navbêneke Kurd Diyarbekirê em dê derbasî İstanbolê bibin ligel akademisyen Abdullah Kiran em dê siyaseta derveya Tirkiye. Carek din silav temaşevanên hêja li İstanbolê ligel akademisyen Abdullah Kiran em dê siyaseta derveya Tirkiyeyê qise bikin. Silav kek Abdullah, Vezîrê Bergiriyê yê Tirkiyeyê Fikrî Işık û îro beşdarî konferansa asayişê li Münşenê bû, got ku ji ber ku hevpeymaniya Rojava
li rojlata navîn lawaz bû ji ber wê ki Rûsya bi ser ket. Ango wezîrê bergiriyê ê welatekî NATO got formulasyonê wî şiklî kir. Tu vê yekê çawa dinirxî? Belê. Bêguman her wekî tê zanîn têkiliyên Tirkiye bi taybetî em bêjin sala dawî li ser mesela Sûriye bi awaya giştî jî ji ber em bêjin pirsa Rojava bi hevkar û hevalbendên xwe yên wek em bêjin Amerîka, Ewropa û endamên NATOyê ne baş xerabûn. û Tirkiye piştî vê yekê nêzîkayî bi Rûsyayê ve danî. Heta Serokkomar Erdoğan çend cara ji beşdarbûna em bêjin ketina yani peymaneke bi çi dibêjin navê min ji bîr kir ew ya Şengayê beşdarbûna peymana Şengayê jî kir gotin gotinê wisa an ketin rojevê çend ziyaret li sala 2015 da çû Rûsyayê serokê Rûsyayê hat di wê çerçevê de medî ku Tirkiye xwe nêzîkî Rûsyayê kir. Bi awaya giştî li vir biya min peyam ew bû ji Amerîka re taybetî ji Amerîka û ji Ewropa re ev peyam hat dayîn eger hûn di mesela Rojava da bi taybetî di pirsa em bêjin Kurdan da bi Kurdan re bi PYD re te bigerin hengê wê wextê em ê jî dikarin têkiliyê xwe ji we bibirin û ser vê bingehê lê hevkariyên nû bigerin. Di wê çerçevê de em zanin nêzîkayiyek di navbera her du welatan da heta çêbû lê niha halê hazir bi vê gera paşiya Serokkomar Erdoğan ya ku çend roberê çû Riyadê ji wê derê em bêjin çû Kairê çû bibare ew em bêjin dewletên Kurfezê ji wê derê zevirî hat Riyadê û ji peyama ku li wê derê jî da me min vê yekê bi xwe min dît ku Tirkiye niha têkiliya xwe ya bi Rûsyayê re her wiha cardin wê çavra derbas bike kifşa ku Tirkiye dîsa ew ê berê xwe bi alî NATOyê û Amerîka ve bizivîne. Başa kek Abdullah niha te behsa Rûsyayê kir gelo berjevendiyên neteweyî yên Tirkiye an jî bijardeya Tirkiyeyê li Sûriye û ê Rûsyayê weke hevûdûne ku Tirkiye nêzîkahiya hevkariya bi Rûsya û Îranê re li gora ya Rojava zêdetir ji xwe re pejirîne. Türkiye siyaseta xwe ya Sûriye'de er wekî tê zanîn siyaseta Tirkiye ya Sûriye ji roja ku krîza Sûriye dest pê kir 2011 vir va bi rastî guherîneke esasî pêk hat. Her wekî tê zanîn di destpêkê ve da armanca esasî ya Tirkiye ew bû ku rejîma Bişar Esad ji wê derê bê rûxandin û were xorê dakeve û dişûna wê de em bêjin hikûmeteke nû were avakirin. Ew hikûmet jî hikûmeta ku dilê Tirkiye re derbas dibû jî hikûmeteke Sûnî bû. Lê di nava salan ra bi nav salan ra Tirkiye bi vî planê xwe ev planê Tirkiye ku Tirkiye, Qatar, Suudi Arabistanê pêşkişiya vî planê dikin wek aktorên herêma Rojhilata Navîn ez dibêjim. Ev planê hab ser neket. Piştî ku vî planê hab ser neket niha Tirkiye piştî ku li Tirkiye jî piştî hilbijartinên heftê Hezîrana 2015 dem ajoya aştiyê şikest xurt ji PKK jî li Tirkiye dest bişer kir. Hengê Tirkiye siyaseta xwe ya Sûriye hema bêje bi her awayî bi Kurdan va girêda ji bo xwe ji bo wê xeta wê ya herî sor xeta wê ya herî esasî ew bû ku desthilatiyeke Kurd li wê derê çêneve û bi taybetî jî Kurd neqebekê li derya spî ve nekin gava ku Kurd neqebekê li derya spî vekin hengê wê çawa be wê stratejiya Tirkiye şikestekî gelek mezin bixwe wê başûr û em bêjin Rojava dikarbin bigîjin hev hingê wê çaxê em bêjin başûr jî serxwebûna xwe îlan bike ew ê ji rewşa serxwebûneke girêdayî derbas bibe serxwebûneke bi tevayî tam yani serxwebûneke temamî ji ber wê yekê Tirkiye hemû qertên xwe bi siyaseta ku pir li Rojava bi ser nekevin danî bûye wê li ser wî bingehê danî û operasyona Mertalê Firatê jî li ser vî esasî li darxist lê bêguman em zanin ki ku Tirkiye bi Rûsyayê re li hev kir her wiha Amerîka jî em bêjin lemba kesk ji bo wan pêxist ku bikevin Sûriye ew derên ku di destên Daişê dana ji destê wan bistînin heta Elbabê biçin lê ji Elbabê ez bawerim heta Elbabê li hev kirin lê wê ji Elbabê
وی و نه ترکیه به کوه آره برای خوب کیجان آلی و بکه وی بزبره وی براستی بیشتری اپراسیون راقی و نه پرس اساسی سربیه که بله وی چرچوه ده سروکمار اردوان دیار کرکو حتی رقایی وی بچین لی روژکی بری وی جیگری سروکوزیر ترکیه هر وها بردف که حکومتی نومان kurtulmuş diyar kirbu ku be el babire evi operasyona wana bikadi beri gu ez bikevme bernameyê de di medya Türk de min dît Binali Yıldırım jî destnîşan kiribû ku bi el babire vê operasyona Mertala Firatê bikadi ev çelişkî ev dijberî di nav gotinên Serokomar Erdoğan û Serokvezîr Yıldırım û her wiha cîgirê Serokvezîr Kurtulmuş de nirxandina te serwîçe gelo pirsgirêkek di navbeyna desthilata Tirkiyeyê de wê babetê de heye. ام زمانی که ترکیه ایرو سیاست ترکیه ده ام بیشن میماری آواره سیاست ترکیه سر حکومت اردوغان تی زانین تی دیتین او هر واو سایجی او بچه آوای بیشه وکوید به او جی از باورم برز اردوغان جی دزانه سیاست مدارین ترکیه جی دزانین که کجی البابی چونا ترکیه چونا ویا راقه به آلی دم و چوین جبوی ترکیه ریسکه که مزن دهوینه چونکه جبوی که ترکیه بچه ارباب 145 کیلومتر ریل پیشیاویه اگر لجیر ده هر لسر ارباب لعالی جیرین جمله جیرین در باز بوه 188 109 کیلومتر ریه کوریه که گلک دریجه یعنی اوی جور و در باز به سر ام بیجن گریس پیوان در باز به جبوی کدویر را در باز به یاد به کردان شر بکه آنجی به کردان لهب بکه از باورم سیاست ترکیه روج آوا همو گریدای سیاست پکک هندره yani eğer PKK agribesteki em bêjin îlan bikira dev ji şerê Tirkiye berda şerê nav Tirkiye berda û yani bi hemû hêza xwe jî giraniya xwe bida roj ava jî ew ê Tirkiye bi vî awayî em bêjin hêrs nebiya bi hêrs bi hêrs û bi xezeb bi ser avayiya rojava da neçûye Ango tu dixwaze bêje ku ew gotina Serokkomar Erdoğan gotî dewleteke Kurd yanjî devleteke li Bakurê Sûriyeyê ji bo me xeta sore ku wisa tê fêm kirin ku behsa Kurdan dike. Ango pirsgirêk ji bo Tirkiyeyê li Rojavayê Kurdistanê peyê de PKK'ye yan jî statûya Kurd e. براستی او yani ew ji destpêkê ve pêşî PKK acizin peyedê wek PKK dibînin eğer ku mesela Kurdên başûr siyaseta PYD jî ew qas bi siyaseta PKK ve girêdayî nema yani eğer xeteke ser bi xwe dawiya berxwe ji destpêkê ve jî eğer bi Kurdên başûr ra awayekî li hevdû kiriviya eğer em bêjin mesela li wê derê li ser mesela Rojava Kurdên başûr dengê em bêjin mesela xeta xêzika KDP derketa pêş ez nebawerim ku Tirkiye ew qasa bikira hawar û ew qasa Tirkiye bi ser wê derê ve biçiya ji ber wê yekê Statiya Kurda bêguman wan aciz dike tiştê ku Tirkiye ditirsîne ji wara bêjim ew yani Tirkiye tirsa wê herî mezin ew e ku Kurd bi awayekî neqebekê li derya spî vekin û di pêş re em bêjin Rojava û başûr bikarin bigîjin hevdû tirsa Tirkiye herî mezin ew e Tirkiye îro mesela ez bawerim ji em zanin ki ku Kurdistana başûr dixwaze serxwebûna xwe îlan bike ji Kurdistana ke ku ew ê negîje derya spî neqebek wê ji dervara tune ve Tirkiye dikare bêje erê lêsbê gava ku em bêjin mesela bi Rojavara yekîtiyekê çê ve û bigê derya spî evaya Tirkiye de tirsîne yani Tirkiye ji vê yekê bi awayek ji dil û can gelek gelek ditirse loma Tirkiye dixwaze pêşiya vê yekê bigire Kek Abdullah berî ku ez verme bernameyê di nivîsekî te de min dît ku te destnîşan kiribî ku bijardeya herî baş boî Tirkiyeyê hevkariya li gel Kurdan di rojhilata navîn de bû. Bijardeya hevkariya Kurdan û Tirkiyeyê li gel hevdû bû. Ev yek hem di berjevendiya Tirkiyeyê de bû hem jî berjevendiya Kurdan de bû. Gelo îşaretê tiştekî wisa ji boî Tirkiye mirov dikarê bibîne, Tirkiye dikarê bijardeyeke wisa di heremê de veke bijardeyeke bijartî ku wê nahil bijêrî weke siyaseta xwe di rojhilata navîn de li dar be. Belê ev rêbijêr hergav li pêş Tirkiye heye
بیامن ترکیه اوی سیاست آمریکا بنره جخو سیاست آمریکا لوردا اوی به سیاست ترکیه جی کش بکه اگر امریکا دخوزه که ترک و کرد با اوه اکیل هفدو بکن دانالد ترامپ جی وی اکیل خوزه امزان دستلاتی اوباما جی وی اکها دخواست جبوی وی اکی yani ez bawarım şerti Türkiye eve yani eğer PKK li Türkiye şer bidar rawastandın Türkiye kare vere xateke xeyskeke bu yavay helbet ev jibuyi bercevandiye Kurda u Türkaşi gelek başturu çetir ve çünkü İro ambejin Rojava nesit kilometre sinore Rojava nesdu 10 kilometre sinore ve bir Türkiye raya جبر ویه که یعنی کردین روجاوای جی با آوایه که سیاست که با عقلمندی دوی بمشینن و به ترکیه را yani şarkın و pevçun و embejin kriz deranin ne peyveste ne lazım çünkü tecrübe başvuru Kürdistan'ın peşberimeye emzanın ki mesela destalatin siyasiyin Türkiye'nin beri bakası ku rejima yani statiya başvur acısın o kasaj rojava ne acısın le çikir mesela Kürdin başvur taybeti serok barzani siyasete ke pır baş da peşberi xo و به سیاست خو بناف سالان را ترکیه یقین کرد و به ترکیه را همکاریه که گلک باش هات دانین جبوی ویکاها جبوی ویکاها روجاوا جی پیک وره بیامن ته سبب گرین تنن çünkü mesela çند روز beri şeurmend Serok Komar İlnur Çevik beyanı ki da New York Times'e ve beyanı koyan New York Times'e da jî veykaha ani zaman go eğer ku Kurdin Rojava jî xwazin bi mera tekiliye ki bu yawayî denin eğer ku بشرطی که تکلیه خوش قجه کجی پککی ببرن چما تشتی که ام بیشن و کردین عراقی را یعنی ام بیشن باشور را گیر امن کاربن بوان راجب کن وی تشتی هاجی گو اف ریبجیر لسر ماسینه هرگام سر ماسینه بیا من دوی کرد یعنی siyasete که راست و رئالیستیک و باش بمشینین که که عبدالله هر وها yani komiseri berferah kirini yekitiya Avrupa'yı Johannes Hahn İrol راگهاندنه که دست نشان کرد که چارەسەری سیاسی یا کرد ل ترکیه داخوازا وانه او ایکو دکاری ریجی وکی تکیلین دناوبینا یکیتیا اوروپا و ترکیه ده باشتر ببین و دوی چرچوه ده جی از دخوازم بپرسم گلو ناساندنا چارەسەری که سیاسی ل ترکیه جبوی هبونا کرد جبوی پیکاته کرد çima ali Türkiye ve her bir PKK ve tegiridan. Yani çima mafin Kurdan, jibo Kurdan, jibo netevi Kurd, jibo geli Kurd naynaz kirin, PKK ve ka astenge kilve deri ali Türkiye ve her car deyder xistini peş. Bale, PKK aktörek gelek kurta liqada siyasi, hem liqada siyasi hem jî embejin duvarê şerda. Türkiye jiboyuk embejin begumar mesela Kurda çareser bikin muhatabı embejin yekane teni PKK nine. Mesela Kurda mesele siyasiye u mesele per aliye aktörün per ali jî diveye da embejin ça ciddi girin. Leherçi mesela ravastandına şer, seknandına şer ev jî PKK muhatap. Yani Türkiye eğer ku embejin vi şerri hal vi Türkiye ne sekne ev rebjerin siyasi nayan rojave. Nikarin, tükas nikare bine rojave jî. Binerin naha lepeşiya Türkiye referandum ekeye. بیامن اف رفراندوم گلک گرینگه اگر مثلا دوی رفراندومی دا از بخو بیرو رای من اوه کو اگر HDP دیسا جاردن را و بپی کمالیستا اتحاد پاریزا و نتوه پرستان بکوه و بشداری کامپانیای نابوه و کامپانیای ناب بسر کوه هنگه اوی حکومتا ترکیه دستلاتی سیاسیت ترکیه هی بغضب بسر کردادا وره لوما کرد دوین با عاقل بن منفعاتین خو ام بیجن بپاریزن و پراگماتیست من دی سیاست دا پراگماتیزم امریکا گله گرینگه جبوی خود شد غوزن وی بینن رجوه ایرو نه مثلا کردایه ریباز آوایی ترکیه ام بیجن دوگوهره گلو یعنی اب آنها اساس جرات بیجن به ترکیه گوتنا کردیا اساسی بیام ریباز آواییه به وی گوهرینی کرد وی بنرن کا اوی چی بدست بخن وی بکی بنرن ولگورا وی حسابی خوب بکن لی مقابن که ایرو اوی سیاست چپگیر کردان بپی خوبا کاش دیگه کردیسا هم داد کن çünkü ez ve gotne beşim ki Cemal sistema parlamenteriya Türkiye ku notu 4 sala ya livratte cerbandın bitawayni kara mesela çares Kürdi çareser bike çünkü ez bu profesör siyaseten avne tevime ez bu vantışta baş dizanım çünkü sistema parlamenteriya da muhatabe çareser kına mesela Kürdi tineye her hükümet akaz her deste her helatiya akaz ev qarti milliyetçi neteperestiye bileyze o rava evji emzanı ki Kürdiye heri baş peyuşwan mesela Kürdiye. Loma Kürt ve siyasete da ba aqil bin bi daxwazin realist derkevin peş kagalo çid xozin
wê bînin ziman û li ser doza ya xwe bikin. Çünkü mesela demokrasiya Kurdî rast e mesela Kurdaya jî lê heya ku Tirkiye mesela Kurdî çareser nebe demokrasi çîroka bira kes ku vê yekê naxapîne. Sistema serokatiyê da muhatabek çêdbeş bûyî Kurda. Ew jî tenê serok e. Di sistema parlamenterî da piraniya ji sisiya duyê meclîsê ye em dizanin ku hejmara parlamentera mebusa gava ku derkeve 600 ji van 600 kesî ew ê 401 kes ji wan demokrat nebin bû ûjdan nebin û ticar jî ji bûyî çareserkirina meselê destê xwe nakin. Dîsa em dizanin ku CHP evan em bêjin mebûsên îro HDP şandine girtî geylo ama Kurd divê siyasetê de realîstîk bin. Nekevin yani şerê ku ne şerê wan e mesela ku ne mesela wan e barê ku ne barê wan e biçekê xwe jû Beskek Abdullah yani gelo çima adresa gelî Kurd bir rêxistinekê tê girêdan. Adresa gelî Kurd çima bir rêxistinekê ve tê girêdan. HDP bi xwe dibêje ez partiyekî Türkiye me ez ne partiya Kurdanim. Çima adresa gelî Kurd, daxwazên gelî Kurd, daxwazên rewayên gelî Kurd yên jiyanekî demokratîk, jiyanekî yeksan, jiyanekî zmanê perwerdî, jiyana nasandina nasnameyî bir rêxistinekê ve tê girêdan. Min ew pirs kir. Ez da eştara wê vêjim zanî çi ye meselekek Cemal? Mesela zanî çi ye zeviya Kurda îro destê wan da ye. Yani yê ku zeviya Kurda diçinin dajon û diçinin em bêjin ew dov da vêjin ew. Ew li qadê ew hene. Ji ber wê yekê em bêjin mesela hikûmeta Tirkiye jî wan bingeh digire. Yani em zanin ki ku wek fikir Kurd hergav Kurd em bêjin civata Kurd pir renge û pir denge gelek partiyên cihêjî nav Kurdan e lê dengê wan çiqas derdikeve. Yani îro gelê Kurd em bêjin bi awayekî giştî li wê derê ye. Li wê derê bi rêxistiniye loma hikûmetçî hergav wan dest nîşan dike. Yani gava ku aştî ew bixwazin aştî pêk tê bi awayê dinê pêk naye. Em bêjin gava ew xera bikin xera dibe. Loma yani mesele ev e. Kek Abdullah ger em werne pirsa dawî li Başûrê Kurdistanê perspektîva siyasî ber bi çareseriya pirsa Kurd biriya serxwebûnê ve tê nîşandan Serok Barzanî ku niha li konferansa asayişa Münşenê amade dibe tê gotin godê hemû hevdîtinên xwe de ku îro li gel cigirê serokê Amerîkayê Mike Pence jî rûniştin ku ew babetê rojevê bîro rayete ger ez duê babetê de bigirme dest e. Pirsa serxwebûna Kurdistanê bêguman meseleyeke qedera hemû Kurda tayîn dike hemû Kurda girê dide. Kurd bi te awayî divê de ji vê yekê bernedin. Ew rêya ku Serok Barzanî daye berxwe rêyeke gelek rast e. Lê li vir jî divê Kurd mesela li Iraqê jî siyaseteke pragmatîst bidin pêşberî xwe. Biya min roja ku operasyona em bêjin Daişê ji bo Kurda qediya ya li ser Musilê wê rojê diviya Kurda serxwebûna xwe îlan bikin re. Belê gelekî spas bi rêz Abdullah Kiran ku ji Stûdyama İstanbulê tûlgel. Êvar baş gelek spas. Temaşevanên hicab vî awayî em hatin dawiya bernameya îro ya basî roj heta bernameyek din a basî roj her şad û bextever.